Çekir û em hatin li belediya Çêranê şixulîyan, me riya ji Çêranê heya Mefreqê Nûrdîn me teswî kir, me çê kir, qedand û pê re hevalan hat zift kir mihendisan zifta wê jî kirin şîrketa ziftê. Em vegeriyan çûne riya Elîşarê, Kortikê, Kopek Satan, Cumeelê me gihande rê niha ew riya jî zift dibe lazim e hîro biqede, hîro sibe ew jî biqede. Piştre em vegeriyan riya Kêl Hindê Mercelî Şêranê ew riya jî me çêkir. Tabi mesafe tê wê dûrî kîlometrekê hê tenê. Î Cumelê Elî Çarê ku digê wir jî 4800 mîtro ye. Û rî Nordên jî ku tê ew jî dûrî sê çar kîlometre hê belkî zêdetir. Em vegeriyan niha me hatine Têvşoyê. Ji Têvşo de em kar dikin heya digê riya Çort. Teswî em pêşî cebalaya de medade de teswî em dikin ew têne. Tabi ev medade û teswî jî bi îşrafê mihendisan e, mihendis lê kar dikin. Vê rê jî em çêdikin dirêjî vê rê têvşo heya digê mefreqê çort cî ku em kê bişixulin 4 kîlometr in. Em vegeriya diriyan bî are şixulan di hundir bajarê Kobanî de me bajar denek herî hebûn tişt nehebûn me pak kirin çêkirin. Baqayê ê meqle'ê minazê eman tîne ê vê re dibên ziradê sebî hazirî ziftê. Ew karê ku me niha kirî heya niha ji Hazretî Ziftê re dûrê 10,500 mîtro heye yanî 10 kîlometre teqrîben heye. Veya zêdetir tiştekî hindik e. Me varê niha Hazretî Ziftê bine. Cî ê nordên me kirî ew 3500 mîtro gondî zêdetir heye. Me ew qedandî û cuma li cî me hîro biqede dige me firqê darê têrî û darê eybete girê dikin hev. Û niha rê ku li bendê me dadê mayî rêya Kazimî ye û pişt re were vir rêya Têvşo.